Gelê misilmanan her însanekî derdekî xwe heye. Însan hê zarê xwe tine ne. Însan hê rizqê xwe yî teng e. Xwedê Teala di Quranê de dermanekî me re dibêje. Çi derman e? Û di sinnetê de Pêxember aleyhî selatu weselam me re dibêje. Çi derman e? Xwedê Teala di Quranê de bî Nûh bi qewmê xwe re got. Fequltu estagfiru rabbekum innehu kane gaffara yursilis semaa aleykum midrara ve yumdidkum bi emwalin ve benîn ve yec'al lekum cennatin ve yec'al lekum enhara ma lekum la tercûne lillahi weqara. Qewmê xwe re got, Milet, Xwedê Teala ji me ho dike. Yanî îstîxfar qapiyan gî vedike. Tu dixwazî baran kêm e, milet gişkî lazim îstîxfar bikin Xwedê Teala vegerin. Rizqî kêm e, îstîxfarê pir bêje. Zarê te tune ne, îstîxfarê pir bêje. Le'enno îstîxfar qapiyan gişkî vedike. Rizqan dişînê, qapî ezmanan vedike, him nehfêl vê dinê te dike, him nehfêl wê dinê te dike. Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje, Men lezimel îstîxfar, yanî î îstîxfarê dûm bîje. Rûyê 500 xetir, 600 xetir, 1000 xetirî bes bi şert eno zimanê te û dilî te li cem hev dibe. Ne bes bi zimanê xwe estexfirullah, estexfirullah, estexfirullah derbas bî. Na. Ziman û dil bi hev re estexfirullah, estexfirullah. Kelîmat we te got bira ji dilê te derkeve. Men lezimel îstîxfar cealallahu lehu min kulli dîqin mexreca. Çi tengayî bû Xwedê Teala mexrecekî rêkê jê re dibîne. Ve min kulli hemmin feraca. Çi hem û çi xêxe ser de hatin Xwedê Teala mexrecekî rêka jê re derdixe. Ve rezeqehu min heythu la yehtesib. Rizqekî jê re bişîne hesabê û rizqî nekin. Gelê misilmanan îstîxfar qapiyan gişkî vedike, him nehfêl vê dinê te dike, him nehfêl wê dinê te dike. Fe Xwedê Teala zimanê me dûm zikrî xwe ser qut neke û me re yardim çi bê ku heta em zikrî wî.